Ji bo tevahî gelê me û raya giştî, piştî 54 salan rejîma desthilatdar gelê Sûrî perçiqandibû, sîstemeke yek al, yek ziman û yek netew dipejirand û mafê tevahî pêkhatayan hatibû çewsandin, îro roj hate rûxandin. Di şoreşa 19 Tîrmehê de bû bingeheke demokratîk û azad ji bo tevahî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Tevahî gelê herêmê xwe li derdora vê şoreşê pêçand û ji bo jiyaneke azad, wekhev, mafê tevahî pêkhatayan hate parastin û ji bo bû modeleke nû ji bo tevahî gelên azadîxwaz û bi taybet bû şoreşa jin ku bi hezarê salan e di nava sîstemên heyî de hatibû kolekirin. Lê di vê şoreşê de pêşengtiya jiyaneke azad, wekhev û rûmet ava kir di her qadên jiyanê de, siyasî, leşkerî, diplomasî, civakî de û xeta jina azad bû biryara tevahî jinan û vê yekê wê ev sedsal bibe sedsala şoreşa jina azad e. Bi ketina sîstema Baas û aloziyên ku îro li tevahî erdîngariya Sûriyê tê jiyan kirin, careke din desthilatdariya dewleta Tirk û çeteyên wê êrîşên xwe li ser herêma me nû dike û dixwazin axa bi ewle dagir bikin, nakokiyan di navbera pêkhateyan de çêbikin ku senaryoyên ku îro li Efrînê, Serê Kanî û Girê Spî careke din li vê derê jî dubare bikin û bi taybetî êrîşê Kobanî dikin, dixwazin tola şikestina DAIŞ'ê hilînin. Lê Kobanî û rihê netewî lê hate avakirin û îro bûye rûmeta tevahî gelê Kurd e, wê careke din bi rihê Arîn û Gelhatan li ber xwe bide ye û careke din wê dagirkeriya dewleta Tirk û hevalbendê wê têk bibe ye. Em jî wek beşeke ji Sûriyê ji bo ku Sûriyeke nû bê avakirin û destûrekî nû bê çêkirin, tê de mafê tevahî pêkhateyên were parastin, bi çand, ziman û nasnameya xwe jiyan bikin. Em wek sazî û rêxistinên jin bangewaziya me ku jin di nava vê pergalê de cihê xwe bigire û projeya Bakur û Rojhilatê Sûrî bibe mafê tevahî jinên Sûrî. Kantona Firatê, Kobanî, 17 meha 12 2024. Berxwedan jiyane. Berxwedan jiyane. Berxwedan jiyane. Berxwedan jiyane. Jin jiyan azadî. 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 Bêjî berxwedana Kobanî. Bêjî berxwedana Kobanê. Bêjî berxwedana Kobanî. Bêjî berxwedana Kobanê. Bêjî berxwedana Kobanî. Bêjî berxwedana Kobanê.